Silêman quwet bij bo te dem baş. Yanî çi mijarên wê li ser maseya vê panêla han were nîqaş kirin? Kî tê de hazir bûye? Panêl wê çend saeta berdewam bike? Giringiya vê lidarxistina vê panêla han di demeke wiha de tê çi wateyê kerem bik? Roj baş Aras, ev panel di nava rêz çalakiyên Komîta Koçberên Serêkaniyê û hemû xelkên em bêjin elaqdar di vê vê merselê de ji ber ku dê serê mehê de heta anha çalakî nesekinîne ji bo Serêkaniyê ji xwe sibê salvegera şeşemîn ya dagirkeriya Serêkaniyê do jî daxuyaniyek plançoya binpêkirinê li Serêkaniyê di şeş sala de ji aliyê Komîta Serêkaniyê hate xwendin. Di wê plançoyê de hate hate derxistin çiqas destdirêjî û binpêkirin li Serêkaniyê hate çêkirin. Dewleta Tirk ya dagirker û û çeteyên wê çiqas xerabî li wê derê kirin. Li aliyekî din jî di encamê wê êrîşê de bi sedhezara xelk ji Serêkaniyê û Girê Spî û gundewarê wê derketin bi darê zorê û berê xwe dan bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê din qebûl nekir di bin siya dewleta Tirk de bimîne. Îro jî li bajarê Hesekê panelek tê lidarxistin. Ev panel ser du beşa ye. Beşê yekem Behsa koçberiyê dike, behsa dîroka Serêkaniyê dike, behsa rewşa jina di hundirê kampa de û merakizê îwa de, li aliyekî din jî rola çapemeniyê û ragihandinê di gihiştina ev ev êşa ku koçber di kampa de dikişîne. Beşê du da jî di aliyê zagonî yan jî aliyê qanûnî ev koçberî rewşa ku tê re derbas dibe şeş sal ji dagirkeriyê Di aliyê qanûnî de çi wateya wê ye û ew ê jî were nîqaşkirin. Rastî jî li vê derê gelek mêvan hazir e ji Komîta Penaberên Serêkaniyê, li aliyekî din jî siyasetmedar li vê derê hazir in, li aliyekî din jî koçberên li Serêkaniyê jî tê de hazir û hinek mêvanê din jî li vê derê hazir e. Ji bo em behsa vê panelê bikin û em nêz ve bişopîne mêvaneke me re ye ji xwe berdevkê Komîta Penaberên Serêkaniyê Mehmûd Cemîl e. Hiqûqnas Mehmûd Cemîl, muhamî, em ê ji te nas bikin. We îro panêlek daxist ji xwe ji rêz çalakiyên we ku di hefteyeke û îro gihaştin vê panêlê. Giringiya vê panêlê do jî we planço yan binpêkirina we behsa wê jî kir. Sibê jî ew ê çalakiyê we jî hebin. Em behsa vê panêlê bikin. Gelo giringiya vê panêlê çi ye ji bo raya giştî û ji bo hûn du beşa tê de nîqaş dikin. Beşek penaberî, beşek jî aliyê wê hiqûqî yan jî zagonî koçberî û dagirkerî. Destpêkê em bêjin dema we xweş be. Dema we jî xweş be. Spas ji we re ser ragihandina we û ser şopandina çalakiyê me rastî ronahî bû derfetek ku hemû dinya çalakiyê me bibîne dengê koçbera bibihîze yanî rastî ev panela me li dar xistiye armanca wê ji bo em giringiya Serêkaniyê û gundewarê wê dîroka wê yî zengîn û jiyana wê yî hevbeş ku hemû rengê gelê Sûrî jê pêk tê, hemû pêkhatiyê Sûrî tê di jiyan dikirin wek bira em bidin xuyanêkirin êş û azarê koçbera, êş û azarê koçbera jin bi taybet jin û zarok û karê ragihandinê gi bû di van şeş salana de. Ev wek dibêje deriyê pêşî bû. Deriyê di da rewşa koçbera ji aliyê qanûnî de yanî mafê vegerê ji aliyê qanûnî de binpêkirinê çêbûn çi ne, çawa em ê karibin vegerin. Ev ya wê giş di deriyê di da de ew ê bê nîqaşkirin. Mamoste berê çend roja hûn çûn ber Mufewediya Umma Mutehîda we mesajek jî teslîmî wan kir. Gelo gava we hevdîtin bi wan re dît nerîna wan çi bû? Şeş sal ji koçberiyê êş û azarê ku koçber dikişînin. Derfet heye ku anha Sûriyê piştî ku em bêjin kete qonaxeke nuh hemê koçber Hemê penaber û taybet ê Serêkaniyê û Girê Spî û Efrîn ê bi darê zorê ji ciyê warê xwe derketin, vegerin cî warê xwe. Gelo çi sedema ku nahêlin ev koçber vegerin Serêkaniyê? Bi rastî me xwest em xwepêşandana li ber Netewe Yekbûyî ji bo em dengê xwe bigihînin civaka navnetewî û li ser serê wê Netewe Yekbûyî ji ber ew şer'iya dewlî yanî me namak radestî wan kir, name bi kurdî û erebî û îngilîzî bû. Me êşa koçbera, êşa bajar, gundewarê wê, guhertina demografî, kuştin, destdirêjkirinê cinsî, desteserkirinê mal û milkê koçbera eveya me da xuyanêkirin û me wek dibêje banga xwe kir ku Netewê Yekbûyî bi erkê xwe rabe di vegerek me wek koçber li ser mal û milkê xwe, li ser erda xwe bi rengekî ewle û bi rûmet. Eveya daxwaza me ji wan bû. Ê ew fermanber in yanî kesê pêşwaziya me kirin fermanber in lê soz dan me ku em ê yanî nama we, dengê we bigihînin asta tewrî bilind di Netewê Yekbûyî de. Û dîsa jî di riya we re jî em em dixwazin ku Netewê Yekbûyî, civaka navnetewî ev şeş sal ji koçberiyê, ji êş û azara, ji binpêkirinê mirovî ku di di derheqê koçbera dibûyê, em dixwazin ev êşa bi dawî bibe. Yanî ji bo pirsa te jî çima veger çênabe? Rastî yanî ê me gelkî hêviyê me xurt bûn piştî ku rejîma berê ket yanî û rejîmek nû hat me got yanî ew Pirsgirêka hebû derbas bû yanî ji ber vê yanî ti ti mane nema ge em vegerin cî warê xwe lê mixabin yanî hikûmeta demkî a îro li Şamê bi guh neda êşa me bi erkê xwe ranebû wek berpirsyarê miletê Sûrî bi giştî û di nav de koçber. 40 Efrîn, 40 Girê Spî, 40 Serêkaniyê û ya dida û ya girîngtir destdirêjkirina dewleta Tirk di rewşa Sûrî de, fişarê wê li ser û gefê wê li ser ser Qesedê û li ser Rêveberiya Xweser û li ser hikûmeta demkî li Şamê jî ku îro em dibînin yanî wek wek Tirkî Sûrî wek dibê desthilatdar yanî ne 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 hikûmeta demkî ye. Ew îro dewleta Tirkî dagirker ew wek dibêje sedema sereke yê Di nevegera me de li ser cîwarê me yanî. Spas û demek nêzîk e em vegerin serê kaniyê û em li wê derê jî hevdîtina bikin înşallah. Spas ji we re jî û bi taybet ji Ronahî re rastî hûn gelekî bi me re westiyan we çalakiyê me dişopandin û em spasiya we jî dikin. Spas erkê me ye ji xwe xelkê me yê serê kaniyê Girê Spî, Efrîn û em jî koçberekî ji wan in dibê ku em Yanî êş û azarê wan jî derxin û demek nêzîk de jî vegerek bi ewle çêbibe li ser axa Serêkaniyê, Girê Spî û Efrîn jî. Spas ji we re jî. Belê Aras ev panela ku li vê derê îro tê lidarxistin ji xwe wek min got berê wê jî rêz civîn hebûn. Sibê jî ew ê civîn berdewam bin. Meşê jî hinek dera hebin weke Hesekê weke Til Temir sibê meşek hatiye diyarkirin ji bo vegerek bi ewle û piştî şeş sala ji koçberiyê û penaberiyê. Belê Aras. Belê nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bo va agahiyê gote me serwextî wan kir di derbarê vê darxistina panela han de.